Di çarçovê rêwresmên salvegera cînosayda Şingalê û deverên derûber de, Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê ragihand ku ew dê bi zavêken Şingal bibîte parêzgeh. Dê berdewam kar keyn ku Şingar bibîte parêzgeh. Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federal a Iraqê li ser vê mijarê hemahengiyê û lazim e hemahengiyê û hawkariyê bikin û. Çalakvanek jî dibêjît, Xelkê Şingalê ew bawerî nîne ku devera wan bibîte parêzgeh. Ji ber ku çendîn caran bi heman şêwe soza parêzgehbûnê bi xelkê qezayên Zaxo, Akirê û Soran û Ranya jî hatiye dan. Lê ew soze neçûne di bawerê cêbecêkirinê de. Ez bawer nakim nika ev xelkê me yê Şingarê qenaetek bêtin ku dê wekene mihafize. Çend ku li berî wan qirarê dikê derkeftîn Akrê û Ranyê û Soran ku bikene mihafize. Ev e heta nûke nebîne mihafize. Êco ez nizanim ku dê ev biryare dê çawa bî di her çara pêk vekenê yan dê Şingarê berî Akrê û Ranyê û Soran kenê. Em vî mewzuayê vî qirarê digel hikûmeta herêmê yenê em întizarî wan în. Bes me pêxweş e Akrê û ev he Kirmanê da xelkê me yê Şingarê ji wan jî baweriyeke bawerî hatba ku dê kene mihafize û em nizanin ev e çend sal e derkeftîne ev qirar e. Ev dîtina min bo vî demî Iraq neya berhev e. Çi şikla ve ku qebîl biketin Şingar bibîte parêzga. Bi dîtina çavdêrên siyasî, biryareka bi vî rengî di destê Hikûmeta Herêma Kurdistanê de nîne, belko girêdayî Hikûmeta Iraqê ye. Di vê qonaxê jî de mehalê Iraq biryareka bi vî rengî pesend ket. Wekû yasa jê digirît. Bes min te li wêrê biryara siyasî li ser ka dê çawa biryar ê te dan. Ev biryare biryareka Iraqî ye dîtina min pitirî ya Kurdistanî. Goçî çunku ta nuha madê 140 ew navçê ser madê 140 ve wekû jêr îdara hikûmeta navendî ye. Wate eger biryarek bête dan lazim e hikûmeta navendî bideten, perlemanê Iraqê bidet û her wisa hikûmeta Iraqê bideten. Wî demî de lazim e Herêma Kurdistanê pişêtin wa razî ket Ev biryare bête dan. Eger Kurdistan wê biryarê bide dijî, hîç desthilat nînin cêbecê biketin, ne meselen bo nimûne pasaporta wê ya taybet bîtin, ne seyara wê ya bijin jimara seyarê ya taybet bît, ne kodê taybet yanî çendîn babetê bi xwe ve girêdayî ne, pêdiviye Iraqa razî bîtin. Her çend e şilayê yasayî û jîwarî ve ya guncaya Şingal bibîte parêzgeh, lê şilayê siyasî ve babeteke aloz e û soza parêzgehbûnê jî weko propagende û rakêşana hest û sozên êzidiyan tête pênasekirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.